Birêz Kadir Pêrî ew Serokê Rêxistina Kurd Bêsinor li Parîsê digel me ye. Birêz Kadar, dema te baş be. Heke em ji seredana meydanî anku seredana Ehmed Şer re dest pê bikin. Yekem car bû Siûdiye, du sibeh jî wê biçe Tirkiyê. Siûdiye û Tirkiye du welatên bi bandor in li Rojhilata Navîn. Her du xwe bi serkêş û mîratgirên cîhana sunne dizanin. Di yek tewqî de bû seredanayê bo van her du welatan gelo. Û tu zanî jî dijberiya van her du welatan bo berjewendiyên wan heta di nava Sûriyê de hebûye bi dirêjeya 13 salan heta niha jî. Dem baş, dem baş silav ji bo te û temaşevanan teva. Bi rastî Siûdiyê dixwaze rola xwe mezin di Sûriyê de bigire, pê piştgirtiya dewletê Ewropa taybet Ferensa. Ferensa a rola wê pir mezin di Sûriyê de hebû û bi pêş de jî wê hîn hebe. Ferensa dixwaze gi Siûdiyê ew ji bedêla Îran vê cî li Sûriyê bigire ji bo avakirinek nû ji bo pêşeroja Sûriyê û gelê Sûriyê. Li wir jî ew nakokî di orta wa û dewleta Tirk de derdikevin. Rola Tirka hîn di Sûriyê de berdewam e lê di vê dema dawî de di van di mehê dawî gi şerê Hikûmet li Şamê çêkir yan jî dest danî ser Şamê û rejîma Esed hilweşiya, rola xwe dîsê xurt bû, dîsê vegeriya, dîsê şert û mercê xwe datîne. Orta wê û Siûdiyê li ez dibê di bin wasê de dîsê nakokî hene, dîsê her kes dixwaze giş xwe re bigire. Ev çûna destpêkê ki çû Erebî Siûdî çû wir wê rengek mesajek baş da ki wê rola Siûdiyê hîn xurtir bê. Lê qet naxwazin ki mesela wek jî nakokê wana derkevin eşkere ortawa û Tirka Belê belê kay Kadar, pirsek heye heskariyeke welatên Kendavî heye. Welatên Kendava Erebî gelek welatên bi bandor in li ser astê deverê tu zanî ji bilî Qetarê welatên din yên Xelîcê em şên bêjîn. Heskeriyan beramber Ixwan Muslimîn heye. Evan grûpên ku bêguman tu zanî derbas bûyî de Heyet Tahrîr Şam û grûpên pê re ku li Sûriyê bala dest in. Metirsiya li ser vê hejbûnê heye. Heta Misirê jî metirsiya wê heye. Kewata gel û ew dîfaktoyê li Sûriyê ji aliyê van welatan ve dê bête qebûlkirin, teamûd dê digel dahête kirin. Yanî Sûriye di nav nakokîkê jiyan dikir di van 14 salê yê derbas bû kesên li cîkî dost bûn li cîkî dê şer dikirin. Ev mesele hîn jî berdewam e. Erebî Siûdî wek mesela qerar ji destê wê derket wê şerê cî bigire li Şamê. Ewan jî xwest gi tîkiliyê wan berî her kesî pêr hebe û piştgirtiya wî bikin, îtîrafê pê bikin ji bo gi rolê li pêşiya Tirkiyê qut bike. Ji ber Tirkiye dixwaze gi destê xwe deyne ser Şamê, berê dixwest mesela Mîsaqa Milî îro eşkere dibe Sûriye tevayî divê divê ame be. Ji vê yekê Erebî Siûdî gavna bi pêş bi davê ji pêşiya Tirka ji bo gi karibe ew rola xwe hîn bi xurtî bilîze. Li vir mesela Qeter û Tirkiye ew ji xwe yanî mesela piştgirtiya Ixwan Mislîmînê, Cebhetun Nusra, Heyet Tehrîr Şam çi navî lê dikin, nava diguherin ji nivrê dibê xelas bû, hîn ne wilo yê, ne bi wî rengî yê, evana ne min tenê Ixwan Mislîmîn li pêşiya Ixwan Mislîmîn jî xistinê hîn navê wa di lîsta tîrorê de yê li dinyê tevî lê wa qebûl dikin û dixwazin ki wana bi pêş bin ji bo bercewendiyê wa bi cî bînin. Îro em dibînin Tirk çandê Tirka rojane li Şamê ne. Yanî ge ge Hakan Fîdan ne li wir bê, kalên li wir ê, kalên ne li wir bê wezîrê grûpek ê ê ê wezareta şerî Tirka li wê dekê yê. Fe li vir nakokîk di orta wana de heye, orta Erebî Siûdî û Tirka de kî destê xwe deyne ser Şamê Belê kak Kadar te destpêkê behs kir cografya Sûriyê cîostratejîya yanî ya ya Sûriyê gelekî giring e. Fransa xwe bi dîzaynerê Sûriyê dizane. Hebûna wê li wir heye. Hebûna Amerîka niha bi awayekî gelek bi bandortir ya serbazî li Sûriyê heye. Îran jî dixwaze careke din peywendiyan dirust ke. Rûsye jî dixwaze bête wir. Kewate gelo en ev hestkarî û giringiya cografya Sûriyê ma wisa dixwe êdî weke Altunê li ser sêniyekê bêjine Tirkiye were bi keyfa xwe teratê nê têda bike çawa tu dixwazî. Welatên din dê çi bikin gelo? Ji vê ji vê ez dixwazim tişkî bêjim. Ferensa hîn ew sîstema kolonyalî gi berî 100 salê hat nivîsandin meselen Ferensa, Sûriye, Libnan aydê Ferensa yê. Ji vê Fransa hîn wê çi çare di Sûriyê de nebe ku rola Fransî tê tune be. Ji vê em dibînin nakokîne pir mezin di siyasetê de di orta Fransa û Tirka de heye. Heta giya asta gi Fransa eşkere ji bo ku gotinê wana derî ragihandina erebî gelek heye piştgirtiya şer û Tirka dike, gotinê wa diguhere eşkere Fransa got em piştgirtiya Kurda û Hêzên Sûriya Demokrat dikin û bersiva Tirka jî bi edebî li Fransa vegerand di warê siyasetê û karê diplomasî de dema ku gotin em teamilê bi kesê biçûk re nakin teamila me tenê bi Emerîka re ye. Li vir mesela cografiya Sûriyê e ew biçûk û bi wî rengê han hemû dewlet tê de ne ji ber ku ciyosiyasiya Sûriya hişt rola Belê kewata kay kadar em ê behsê pirsa Kurdan bikin. Tu zanî jî Kurdan hîç hevalekê xwe yê rasteqînê herêmî nîne. Hîç welateke herêmî piştevaniya Kurdan nake li ser erdê piştevaniya pêkhatên din yên Sûriyê dikin. Lê Serok Barzanî digel Mezlûm Ebdî civiya bû, bû nav rêxistina navmala Kurdan. Di heman dem de Amerîka û Fransa jî piştevaniya Kurdan dikin. Du endamên hertemîn civata ewlekariyê ne. Brîtanya jî behs tê kirin. Almanya û Îtalya jî ku welatên giring in. Yeketiya Ewropa jî. Ev e ji bo Kurdan ta çend girintiyek e gelo ku êdî bizanbin ew bêxwedanî ne li ser erdê nehatine bigihiştin. Min ez ê bihetama ser vê xalê lê te bersiva xwe te bersiva xwe berî wê got û pir girîng jî bi rastî ev ev pirsên pirsa pirsa han ji vê xalek sereke di meselê heye ji bo piştgirtiya hêzan Sûriya Demokrat ji ber gi gi hêzên Sûriya Demokrat bişkê xwedê neke yanî bi rengekî wek dewleta Tirk dixwaze wê Sûriyek yek reng bimîne wê kes nema karibe pêşiya wê bisekine Wek tê naskirin Colanî bi xwe ji wan kesê gi xwe sist dike heta gi zeft dike lê gi zeft kir wê kes nikaribe wî biguhere jî. Ji vê yekê piştgirtiya dewletê Ewropî, Fransa taybet, Tehaluf Duwelî piştgirtiya hêzên Sûriya Demokrat dike ji bo gi ew Sûrî bimîne rengireng karibin bi ra jî Sûriyek ji bo miletê Sûriyê, ji bo hemû pêkhatiyê Sûriyê bi cî bê. A sereke û a muhim yekîtiya Kurda ye, yekîtiya biryarek siyasî ji bo Rojavayê Kurdistan. Li vê mesela Serok Berzanî û û tevlîbûna wî li vê dema dawî û rûniştina wî na bi cinêran re û paş wê bi eneke re û şîretê gilwa kirin, gihatin bi cinêran re paş wê rûniştin, ev gelkî girîng e ji bo Kurda. Ji bo ku dîsê dewleta Tirkan nebê van Kurdê baş li ba min in û Kurdê xerab ê tîrûr ê gi li ser erdê ne. Ê gi mafê Kurda biparêzê îro li ser erdê ev xweseriya dîmoqratê lê piştgirtî jêr divê ji her çar perçê Kurdistanê ji hemû Kurda ji siyasetmedarê Kurd ji hêzên Kurda piştgirtiya wê na divê li ser erdê bibe ev gavê ginha dibin ji xwe wek şewqek Belê belê em ê behsê seredana Netanyahu bikin ji bo Washington. Benjamin Netanyahu serekwezîrên Îsraîlê nuke li Washington e. Sibê wê digel Trump bicive. Ew got beriya seredana xwe. Got em ê Rojhilata Navîn digel Trump hewl bidin bi temamî biguherîn. Nexşeya wê ya siyasî biguherîn. Her kesek vê yekê taqîb dike gelo wê çawa biguherin. Di çarçoveyê van guhartinan de helbet em ê behsê pirsa xwe bikin. Doza me, doza Kurdan ji ber ku di van guhartinan de dozeke herî beylî ye, herî eşkere ye wê çi bi serî hêt gelo? Mebesta Netanyahu li destewajeya guhartina Rojhilata Navîn çi ye? Ji berî 30 salê qala guhertina Rojhilata Navîn dikin û Rojhilatek Navînî nû lê li ser erdê ji dema heftê Eyarê dema êrîşa Hemas li ser Îsraîlê ew guhertin li ser erdê dest pê kir. Netanyahu, Amerîka, Ewropa ne saziyê mafê mirovan e alîkariya mileta bikin. Ji tenê ji ber dixwazin alîkariya mileta bikin na her kes li berjewendiyê xwe digere. Berjewendiyê Amerîka û Ewropiya û Îsraîl taybet gi Kurd hebin, gi hêzê Kurda li ser erdê hebin. Ji ber gi ew yanî diplomasîk civakî dixwazin. Diplomasiya siyasî Îsraîl tîkiliyê wê bi hemû dewletê Ereba re teqrîben hene ê eşkere Konsulusê Îsraîlê li hemû dewletê Ereba hene. Tenê Erebî Siûdî mabû, ew jî Îran ew gav avêt mesela Hemas bi pêş dida ji bo ku wa tîkiliya xera bike lê li serê wê geriya ew baskê wê hatin şikenandin û nêzîk nêzîk wê Erebî Siûdî giçarakê ji mesela Xezê re wê ew jî tîkiliyê wê hebin. Lê Îsraîl. Dixwaze diplomasîk civakî hebe. Dixwaze kesek miletê wê qebûl bike yan dewleta Îsraîl qebûl bike wek dewletek di Rojhilata Navîn de. Ji vê ji me Kurda tê xwestin ku em ji Filistîniyan ne bêtir Filistînî bin. Yanî ku Filistînî tîkiliyê bi Îsraîliyan re dikin ji bo du dewletê wa hebe. Çi ji me re çi ji me re lazim ku em em jî tevlî Partiya Ixwan El Mislimîn û nerînê wan Kak Kadar, Îlham Ehmed Hevseroka Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser bo rojnameyekê Îsraîl dibêje, pêwîst e rolê Îsraîlê li deverê bihête li ber çav girtin. Mezlûm Ebdî jî bi başî behsa vê yekê kir. Kewata ev nêzîkbûne bi vî awayî bi behskirina Îsraîlê ji bo Kurdan gelo di berjewendiya wan de ye di çarçoveyê van guhertinên ku li Sûriyê hene? Bibhurîn ev ev telfizyona Sûriye derxistibû evahan. Berî niha me bihîst ki tîkiliya telîfonê jî di orta mamoste Îlham Ehmed û wezîrê karê derve yê Îsraîl bûbû. Ew tekîd bû ki ew telîfon bûbû. An naberoka wê çi bû eşkere nebû. Lê eva vê dawiyê ez hîn em yanî mesela gelek gotin tên guhertin taybet ki ji van telfizyonê ki Qeter piş û Tirkî pêş Piştgirtiya wê na dikin, gotina pir diguherin. Ji xwe negotin bê ka kê hevdîtin bi Îlham Ehmed re kiriyê, li kwî de hevdîtin pêr bûyê, kîjan qenalê, kîjan mewqi'ê exbarî yê. Ev van ji cem xwe gelek tiştê wiro derdixîn. Ev mesele ez bê heta deqa anha hîn rast nebûyî, ne yanî ki negotêne ev mesele bûyê. Lê mesela gi rola Îsraîlê di di Rojhilata Navîn, taybet di Sûrî de Ma em eşkere dibînin Îsraîl derbasî başûrê Sûriyê bûye û him bi him cê xwe fire dike û û qaîdeyê xwe li wir çê dike. Ji xwe wê rola Îsraîl hebe. Divê Îsraîl tiştê gi bibe li Sûriyê qebûl bike. Ji ber ewana jî qebûl nakin gi gi Heyet Tehrîr Şam, Cebhetul Nusra, El Qaîde li ser sînorê wana be. Yanî çi Îran be çi evana bin jê re wek hevdûyî ewan eşkere jî ev mesele got. Lê mesela gotin gelek vê dema dawî gelek gotina diguherin. Yanî Televîzyona Sûriye wê derewekê bike, ajanda dewleta Tirka wê ji televîzyona Sûriyê bigire û ca wê derewa xwe yeqîn bikin û bela bikin ji bo gi nakokiyê di hundirê Sûriyê de bêtir derxin. Hîn di mejiyê miletê Sûriyê de gi Îsraîl dijmin û Îsraîl niza çi û Îsraîl niza çi û va Kurd teamilê bi dijmin re dikin. Ji berî heft heşt sala de Hesen Nasrallah digot Kurdistan Îsraîla didwayê ê çima Îsraîla didwayê ji ber gi mafê xwe dixwazin ji ber nev gor bercewendiyê wanan e ji ber gi Îran ew qebûl nedikir Îran qebûl nake Kurd bi ser xwe bin ji ber gi piskirêka Kurda di hundirê Îran jî heye wek mesela Tirka divê hel bikin û ca ev digerin gi çiqasî miletê hawîrdor ê pêkhatiyê gem bi hev re jiyan dikin wa dijî me rakin ji bo gi me tune bikin. Lê li vir divê mesele xas taybet ragihandin qenalek wek a we gerek ser vê meselê baş bisekine ki ev gotin ka ji ku anîn, ev televîzyona Sûriye derxist ê ji ku anîn yanî bêesas e. Lê rastiya wê na heta ki mamoste Îlham gotibe yan negotibe jî Îsraîl beşek serekeyî ji Rojhilata Navîn û beşek serekeyî ji çareserkirina mesela Sûriyê û muhim e ji Îsraîl re gi Kurd hebin, gi Sûriyek ne merkezî be wek gi dema berê bû, ji ber gi ê îro wê tişkî bi Îsraîl nekin, wê şerê Îsraîl nekin, lê seve guhertinek di Sûriyê de bibe, Sûriyek merkezî xurt be, mimkun dij dîsê karibe wek serêşê ji Îsraîl di sînorê wê re çêke. Ji wê Îsraîl çi nuqtê gi hebûn piştî Belê, belê kak Kadar. Êdî kak Kadar bêguman Em jêderên me yên nûçeyan helbete jêderên fermî ne û yên bawerpêkirî ne. Êdî çapemeniya dî çi dibêje, ça li ber xwe tiştan mezin bike, biçûk bike, biguhere ew yewan e. Em qet nûçeya ji aliyeke aliyekî bawerpêkirî nebe, jêderên nûçeya nebe, em nûçeyan lê newergirîn. Ev aliyekî fermî rojnameyeke Îsraîlê bû, doh bi fermî ev nûçe bêguman derbas bû li vir jî. Êdî tu jî taqîba çapemeniya kurdî bike, bi taybetî ew çapemeniya ku bi bawer ev nûçe tê de derbas bûye heqîqeteke me bi weke televîzyona Sûrî yê Turkan jî ne goteke xwe çawa derbas bûye. Êdî roj bi vî awayê gelek spas bû birêz Kadar Pîrê Serokê Rêxistina Kurd Bê Sinor ji Parîsê digel me bû.